Kurd dibêjin bû çala bi derziyê vedayî. Bû çala bi derziyê vedayî. Erê ev te dî yanî tiştek mesela dibê çala te hatê nivîsan em dibê Kobanî cem me dibê çal yanî çala û çal belkî herdî yek in yanî. Bibûre kak Xalid em jî dibên çal lê a rast çal ji ber ku e tîpa eyn di kurdî tune em jî dibên çal. Rast rast na te re dibêjim wextê ku carê tiştek tê nivîsandin merî wa pir ser difikirî lê bi xwe ewa tiştekî bi kon qolayê lê wek te gotî hinek tîp tune tîpê kurdî tune ne mere çikî wa ew dibînê lê bi xwe çal e çal te dî dibê çala bi derzî hatî veda yanî wek bi zehmetê yanî wek yanî merî ti istifadeyê jê namînî dibê çal kûr be yanî te dî ji kevin de ê emrî em giştî kî bav û kalê me rehma Xwedê lê be û rehma Xwedê li mirê hazira be jî. Te dî digot çal yanî çal berê ji kevin de genim dikirinê kê haşe kat kirinê kê ew dikirinê kê sebî ku çikî kûr bê. Êma ku derzî hate vedan mera tiştekî nikane tê de veşêrê ew pê pê re jê istifade bibînê. Ev mana ye çal. Çal bi derziyê vedayî. Baş. Ez ê herim dirbêsiyê dîsa dibêjin bû çala bi derziyê vedayî. Erê ez ez mamosta mutefeq im ê de yanî ev nefsa bû çala li bi derziyê vedayî ê min berê ber mir derbas bû wek dibe wek bîra bi derziyê vedayî bîr bîra wek bîra bi derziyê vedayî yanî ew bîr yanî tê çi avêjê be xwe yanî bîmana ino Tune yî wek tişkî wehmî bes ino bîra bi derziyê bîra bi derziyê vedayî fe ew bîr wê çênebe wê kes avê jê ve nexwe yanî ez jî a ewlê a mamosta jî rast bes ê manî ino bîr min ber mir derbas bû ino bîra bi derziyê ji veda ev jî heyî belkî herek li halê xwe bijî yanî herek cuda bin ji hev dû ne wek hev bin bes min xwest ez vê îdafe bikim bes a Tu îdafe li cem min nema yanî ev de yanî bîra bi derziyê bê vedan mire tu avê jê ve naxwe.